Dem baş xwendekarên hêja îro wana me a pênca ji beşê duyem ser çavkaniyên xwezayî, gazên xwezayî û elektrîk. Li vê dekê dema em dibêjin gazên xwezayî berî wê me çi biribû? Me li ser petrolê ji we re em axivîn û li ser em bêjin komir jî em axivîn anha me derbasî gazên xwezayî bibin. Li vê dekê dema em dibêjin gazên xwezayî ev gazên xwezayî ji ku dekê derdikevin çawa tên hilbirandin. Li vê yekê ev gaza han di sala 1960 de hatiye hilbirandin. Çawa hatiye hilbirandin? Em bêjin dema hatiye hilbirandin û gihaştiye 5% em bêjin çavkaniyê wîn ê enerjî û gazên wî xwezayî hene. Ji gelek gazan pêk tê. Çi gaz pêk tên li vê yekê? Wek gazên êtan, bropan, mîtan evana li cem me hene. Rêjeya van gaza jî pir e. Lê pir e û hin jê jî hene kêm in. Dema em bêjin pir e rêjeyek wê heye. Ev rêjeya wê ji em bêjin 95 e. Li vê dekê û hin jê jî hene kêm in. Wek çi em bêjin gazên wê kêm wek em bêjin nitrojîn, senoksîdê karbon heye, em bêjin kukrît li cem me heye. Ev jî gazên ê xwezayî ne lê kêm in. Em ji we re bidin diyarkirin wekî binivîsînin gazên xwezayî. Weke mîtan, bropan, êtan. Li ev cem hene û gazên yên kêm ev ê evana çin ê pir in. Yên kêm ew jî wek me got nitrojîn ev li cem me hene. Li vê dekê anha em bêjin wek me got li vê de ev gazên ê me got pir hene û ên kêm jî hene li cem me li vê dekê ev tê tê de heye. Pêk tên ji ber ku ev gazên di xwezayî de wek tê naskirin em bêjin di dawî de tê çi dibe tê hilbirandin. Li vê dekê em bêjin gazên ê biriya petrolê re derdikevin û gazên ê azad hene li cem me. Çawa gazê azad çawa in û ê biriya petrolê re derdikevin çi in? Êg me got di riya gi petrolê re derkevin ev gazana dema em ti sûdê jê negirin em çawa dikin tê şewtandin. Çima tê şewtandin? Ji bo ku em bêjin em bêjin jîngeha me paqij dike. Çawa dike? Paqij dike. Yani nehile nexweşî hebin avhewayê paqij dike. Em bêjin ji bo oksîjînê bêtir dike li vê yekê ev em bêjin gaza a gi em ti sûdê jê nagirin tê şewtandin. Lê em bêjin ha gazên ê azad. Dema em bêjin gazên azad Ev gazana bi awayekî serbixwe derdikeve. Çawa serbixwe derdikeve? Li vê dikê ev gaza han dema em bêjin derdikeve tê hilbirandin. Dema tê hilbirandin em bêjin tê kontrolkirin yanî di riya mirova re tê kontrolkirin û ji yê gazê din cuda ye. Yanî em bêjin ji wan gazê ku tê şewitandin ji wana cuda ye. Li vê dekê anha em ê derbasî beşê xwe dibin. Li vê dekê ye çî li cem heye yedekên gazê ê di cîhanê de li vê dekê li cem hene yedekê û hilbirandina gazên xwezayî yê di cîhanê de. Yedeka gaz xwezayî di cîhanê de. Vê dekê çi cem heye li vê dekê yedeka me a gazê a digihêje em bêjin 125 trilyon metr kab. Vê dekê 125 wê digihêje 125 trilyon. Metre. Zêdekî ev. An havêtekê hilbirîna wê jî em bêjin di sala 2018 de gihaştibû em bêjin ji 6 heya 9 trilyon metre da. Li vê dekê jî sala 2018 de 18 de. Gihaştibû ji 6 bihnok 9 trilyon. Vê de ev jî ev welatên ku em bêjin piraniya wan li vê dekê vê gaza han hildibirînin ku dekê ye yek ji wan Rûsya ye li vê dekê Rûsya piraniya wê vê gazê hildibirîne û Keneda ye û em bêjin Hollanda ye û di dewletên Ereba jî heye wek Cezair û wek Qatar heye û Brîtanya jî heye li cem me. Ev dewletana vê gazê di hildibirînin li vê dekê em bêjin qismek ji vê dekê Aliyê Amerîka Bakur tê hilbirandin gaza wê û li vê dekê jî li Rûsya û Keneda tê hilbirandin. Anha li vê dekê em ê derbasî eleketrîkê bibin. Eleketrîk li cem me heye. Ji we re diyar bikin. Lê de eleketrîk ew jî Enerjiyeke em sûdê jê digirin. Li vê dekê eleketrîk di dawiya sala 19 de mirov em bêjin ev enerjî bi kar aniye yanî bi dest xistiye yanî mirov xistiye bin çê bin xismeta xwe de. Li vê dekê de di sala 19 de mirov xistiye bin xismeta xwe de. Sala 19 de xistiye bin xismeta xwe de. Li vê dekê ev elektrîka hanê dema mirov bi kar aniye em bêjin hilbirîna wê piştî şerên ê cîhanê ê yekem. Ji ber ku ev sûd û sulav em bêjin û çavkaniyên ku weke em bêjin komir bi, petrol bi û gaz bin û her wekî din jî evana mirov sûd jê girtiye û gelek şer jî çêbûne ji bo van em bêjin çavkaniyan. Di vê dekê jî awayên hilbirîna a elektrîkê çawa awayên hilbirîna elektrîkê çêdibe. Li vê dekê em zanin ku elektrîk di riya avê re tê hilbirandin. Yanî gi ne ji avê be elektrîk jî belkî tune be yan kêm be. Li vê dekê elektrîk bi riya avê re tê hilbirandin û pir dibe. Çawa dibe? Pir dibe. Ji ber ku em bêjin bi karanîna torbînên ku bi riya avê re hatine zîvrandin yanî ew jî em bêjin dînamo hatine çêkirin di riya wê re ev ava han tê çêkirin. Di vê dekê anha awayên hilbirîna elektrîkê. Di vê de elektrîk bi riya avê re tê hilbirandin û pir dibe. Ji ber ku em bêjin bi karanîna torbînên ku bi riya avê re û hatine zîvrandin. Li vê dekê anha em bêjin vedîtina dînamoyan hate vedîtin li vê dekê ku enerjiya em bêjin tevgerê de di torbînê de em bêjin çawa dike ev torbîn vedigerîne enerjiyê li vê dekê li vê dekê elektrîkê çêdike bi em bêjin vedîtina çemento jî li vê dekê dema mirov çemento li vê dekê dît çawa kir li vê dekê em bêjin Karîbû çi çêke? Bendava ava bike. Bendava ava bike li ser vê ava han ji bo ku karibe eleketrîkê çêke. Pêk bîne yanî em bêjin li vê dekê em bêjin bi karanîna ku bi riya em bêjin germahiyê jî li vê dekê bi riya germahiyê jî heye ku tê hilbirandin yanî em bêjin enerjiya germahiyê tê re derbazê enerjiyê di riya tevgerê re û piştre jî em bêjin dibe enerjiya eleketrîkê. Li vê dekê çil ceme heye eleketrîka em bêjin riya girmahiya wê re bi dawî em bêjin hejmara van dibe em bêjin di serdemên de li vê dekê sê xal li ceme hene yek jê divê ku em bêjin şewateke erzan û pir be li vê dekê ya din divê av ji bo em bêjin sarkirina dînamoyan û em bêjin pirbûna hilmê jî pir be. Ya din jî divê ji bo em bêjin avakirina û em bêjin santralên ku pirbûna veguhestina pirbûna avê em bêjin mezin hebe. Li vê dekê anha taybetiyên enerjiya elektrîkê taybetiyên Taybetiyên enerjiya elektrîkê. Enerjiya elektrîkê. Li vê dekê çi taybetiyên wên hene li cem me? Li vê dekê çar taybetiyên hene min ji we re zelal bikin. Li vê dekê bikaranîn û veguhestina wê em bêjin hêsan yanî dema tê veguhestin ev elektrîkan han dibê bi hêsanî bê veguhestin. Li vê dekê em bêjin hêza wê jî tê kontrolkirin yanî wek tê xuyanîkirin em zanin enerjî a elektrîkê çawa hêzek wê xurt heye li vê dekê çawa dibe tê kontrolkirin li cem me. Ya din em bêjin di mala de tê bikaranîn elektrîk, em bêjin di çûn û hatinê de tê bikaranîn, em bêjin di pêşesaziyên ê kîmawî de tê bikaranîn û her wekî din tê bikaranîn. Li vê dikê jî enerjî çawa dik em bêjin enerjiyeke paqij e. Çawa paqij e? Yanî em bêjin jîngeha me jî paqij dike, em bêjin ji wê gemara derdora me nahêle hebe. Yanî ev enerjî paqij paqijiyekê dide mirov û xwezayî. Anha li vê dekê hilberîna elektrîkê ya li cîhanê de li vê dekê jî hilberîna elektrîkê ya li cîhanê me ji we re binivîsînin. Hilberîn elektrîkê. Ya li cîhanê. Hilbirîna wê çawa ye? Li vê yekê ev hilbirîn di sala 1991 de em bêjin gihaştiye 15 trilyon kîlo wat. Li vê yekê sala 1900 sala 1991 de gihaştiye Çiqayî me got 15 trilyon watt, kîlowatt. Watt. Ev vê dekê li cem e. Vê dekê jî hilbirîna elektrîkê ye. Ev jî ya parzemîna ye. Li gorî em bêjin bikaranîn û em bêjin derfetên wan ên di avê de jî ji hev cuda ye. Li vê dekê parzemînê Efrîqya li vê dekê parzemîna Efrîqya li cemekê li vê li vê dekê ji ber ku tevî ku em bêjin gazên wê li vê dekê em bêjin ya em bêjin pirbûna avê lê heye biborînin pirbûna avê li parzemîna Efrîqya heye lê ji vê dekê em bêjin hilbirîna wê a elektrîkê jî nagihêje ji sedî em bêjin 0.3 li vê dekê yanî ji sedî ev e. Li Ewropa jî em bêjin li Ewropa jî li vê dekê li Ewropa li vê dekê em bêjin digihêje 40% hilbirîna wê. Anha li vê dekê veguhestin û parzûnkirina elektrîkê. Li vê dekê em bêjin elektrîk dema ku em bêjin cihê Em bêjin barkirina wê û ji hev dûr bi li vê dekê ana mijwara diriya weneyekê re çêkin li vê dekê gima got dema elektrîk ji bajarekî ya heya bajarekî ya ji welatekî heya welatekî din li vê dekê em bêjin ana li vê dekê mînak li vê dekê ev bajareke ev têlên wê ê elektrîkê ne li vir jî bajarek hey ev têlên wê em bêjin dirêjbûna wê digihêje 1000 kîlometr ne dirêjbûna wê. Ev dirêjbûna wê çawa dike nahêle elektrîk ji yanî xweşkayî ji vî bajarê bigê vî bajarê ji ku ev dûrbûna van têlan ew elektrîk di hundirê wê de çawa dibe winda dibe. Yanî bandorê li aboriya wî wan herêma jî ya li wan welata dike. Yanî em bêjin dema em bêjin wek di welat nêzîkî hev bin û di ev nêzîkbûna vê têlê wên hev yan bêli li vê dekê bêhtir sûdê jê digirin. Li vê dekê wek em bêjin mînak Sûrî, Libnan û Urdun evana sûdê jê digirin ji ber ku nêzîkî hev in di riya elektrîka wê dema ku nêzîkî hev bin sûdê jê tê girtin. Lê bes dema ku em bêjin dûrî hev bin digihêje hezarî ew tu sûdê jê nagirin û aboriya wê jî tu sûdê jê nayê girtin. An halbedekê wana me bi dawî bû em ê pirsê xwe çareser bikin. An halbedekê pirsa yekem ji me dibêje gazên xwezayî pênase bike û cureyên wan binivîsîne. Wek me got gazên xwezayî ew jî ji kevirên ê petrolê derdikevin wek gazên mîtan û îtan, propan pêk tên. Ewana gazên wan yên pir in. Vê de gazê wan kêm jî wek me got nîtrojîn û tenoksil karbon kukrît heye li cem e. Ana pirsa duyem ji me re dibêje taybetiyên enerjiyê elektrîkê çi ne? Taybetiyên wê wek beriya me ji wer got yek jê bikaranî û veguhestina wê hêsan be, hêza wê tê kontrolkirin, di mal û çûnû hatinê û pêşesaziyên kîmawî de û her wekî din tê bikaranîn û enerjiyê jî paqij dike. Anha pirsa me sêyem dibêje, mercên xwezayî yên ji bo hilbirandina elektrîkê ya di riya avê re çi ne? Vê de cem me dibêje, divê şewateke erzan û pir be, divê ji bo. Sarkirina motorên û pirbûna hilmê pir be, divê ji bo avakirin û santralên û bircên ku veguhestinê rûberên wê mezin bin hebin. Pirsa me yî çara dibêje çima dema ku riya veguhestinê elektrîkê dirêj be? Em bêjin sûdgirtin kêm e. Çima? Wek me got li vê dekê ji ber ku dema ku dirêj be ew nîvê ew enerjiya han ew elektrîka han di va hundirê va têla re tê windakirin. Ti sûd jê nayê girtin. Çi qasî dirêj be ew qasî sûd nayê girtin. Anha li vê dekê wana me bi dawî dibe û mimînin kêf û xweşiyê de.